Prensîpa 26an riya evînê ye. Ji bo ku di nav dêrên me de yekîtî çêbibe, divê em di hezkirinê de hevdu ava bikin. Bi taybetî ev prensîpa ku ji Nameya Korintî de derdikeve, halê dikişîne ser miftiyan yekîtiyê û ev kilît riya evîn e. Lê Pawlos bi mijara diyariyên û rastiya diyariyên wan re mijûl dibû û beriya ku bigihîje xala riya evînê, bi ramana diyariyên baş re mijûl bû û em bi hev re bala xwe didin tiştên ku ew ji ayeta 27an de dest pê dike ji beşa 12an de. Lê hûn bedena Mesîh in. Em bi pir tînin di ku prensîpa berê de û di beşên berê de Pawlos bal kişand ser ramana hebûna yek laş ku ji gelek endamen pêk tê ku hemî beşdarî yekbûna vê laşê ku laşê Mesîh e û di avakirina her yek de ye. Yên din li jor wekî ku li vir tê xuyankirin û hevgirtina gelek endamên û yek laş. Em li vir û li vir pê dihesin ku ew heman fikir û şiklê didomîne. Lê hûn laşê Mesîh in û bi serê xwe endamên wê ne. Û Xwedê merov di jivînê de danîn. Sernav li vir diyariyên herî baş e û em bala xwe didin ferman. Ya yekem şandiyan, bi rêza xwarê, yekem şandî, duyemîn pêxember, sêyemîn mamoste, paşê serwer. Paşê berê xwe dide diyarên hindik û di rê ji diyariyên şîfa, alîkarî, tedbîr û joriyên sinetê dike. Ma hemî şandî ne? Diyar e ku bersîv naye. Ma hemî pêxember in? Ma hemî mamoste ne? Hemî xwedanhêz in? Bersîva van hemû pirsan helbet naye. Lê ew tiştekî pir girîng e lê zêde dike lê li ser behremendiyan xiret be. Têtaliyên herî baş çi ne? Ew bi xwe şandî, pêxember û mamoste ne. Wî ji bîr kir ku vê yekê rave bike û fêm bike. Pawlos li vir nabêje bila bibin şandî, pêxember, mamoste an bibin mîna yên ku xwediyê van diyariyên bûn. Ev ne mentiqî ye. Lê ew ji gelê Korintî re wekî yek bedenê dibêje van diyariyan di nav xwe de bigerin. Di vê yekê de çi girîng e? Korintî di destpêka nameyê de kî red kir? Pawlos bi xwe û Pawlos kî bû? Resûl û pêxember bû. Bêguman ew mamosteyek bû ku Xwedayî van hemû diyariyan ku Petros hîn ji wan red kir û ew çi çandî bû? Apolos çi ye? Bêguman ew mamosteyekî pir jêhatî ye. Ji ber vê yekê ya ku Pawlos li vir dibêje ev e, Hûn li digerên ku diyariyên hindik Ruhê Pîroz di nav we de xuya bibin û hûn diyariyên din yên çêtir ên ku ji Ruhê Pîroz in ango şandiyan, pêxemberan û mamosteyên red dikin. Ev jêhatî ji ya ku di min re red kir girîngtir in. Em beşa ku tê de Pawlos şandiyan xwe parest kir tê bîra me û ji bo ku em li ser vê mijarê nêrînekî berfihêtir hebe, di Efesî 4 de Pawlos li ser vê yekê dipeyive û bêtir şirove dike û wî mebest Îsa ye, hinikan da ku bibin şandî mîna Pawlos û Bitros û ji pêxemberan nefret bikin mîna Pawlos bi xwe. Çimkî ew pêxember tê hesibandin û hinek ji mizgînvan wek Fîlîppos, hinek ji şivan û mamoste ne wek Tîmotayos û Tîtos. Îsa çima ev diyarî dan wan? Ji bo ku pîroz karê xizmetê temam bikin, bedena Mesîh ava bikin. Ev ji me re dibe alîkar ku em fehm bikin ku ev diyariyên bingehîn û ji ber vê yekê Pawlos ji wan re diyariyên qenc bi nav dike. Hûn êdî ne xerîb û ne xerîb in, lê hewlatiyên pîroz û endamên malbata Xwedê ne. Li vir mînakek din heye ku em malbata Xwedê ne. Tev me zanahiya vê teşwîra û bi vê tenetiyê ve girêdaye. Em bi tenê laş in. Lê gava ku hûn dest bidin ser fikra mal û malbatê, li vir em dest didin ser hestan û em xwişk û birayên hev in. Li vir hevoka gelên maliyên Xwedê bi kar tîne. Lê em bala xwe bidine ku dibêje wan ava kirin, bengeha şandiyan û pêxemberan, ew diyariyên qenc. Pawlos gazî xelkê Korintî dike ku van diyariyan di nav wan de berhev bikin ya herî baş. Ew gazî wan dike ku van mirovên ku bi xwe diyariyên çêtirin red nakin. Ew cesûsa Mesîh bi xwe, kevirê bengehîn ê ku tê tevahiya avahî bi hev re mezin dibe û di Xwedan de dibe perestegehek pîroz. Li vir avahiya navendî. Digihêje hev û dibe perestegeh û li vê weniyekî din a Xwedan heye. Pawlos li vir bengehê datîne ku mîna Korêntî di nebûna desthildariya xwe ya şandî de ew kesên ku Îsa Mesîh gazî danîna bengehên dêrê de red dikin, ji yên ku jêhatbûna wan kêm in. Çarnebar in. Pawlos dibêje ku ev her jûre dubendî, xweşperestî û tevgerên ku rûmeta Îsa nakin û riya hezkirinê nîşan nadin, diafirîne. Paşê Pawlos di yek Korêntî 12 heta 31 de behsa tiştê herî mezin dike û em dixwînin lê di riyên qenc de bi xiret bin, yanî li ber şandiyan, pêxemberan û mamosteyan nesekinin û red nekin. Wan dît ku ev yek Di nav we de çalak e. Hînî we bikim û piştgiriya we bikim û her wiha ez ê rêyekî çêtir nîşanî we bidim. Rêya herî baş çi ye? Ev ji hemûan girîngtir e, ji ber vê yekê em dest bi beşa 13 dikin û pir tînin ku ev peyamekî girêdayî ye. Ew dibêje ku ev awayê çêtir in û bi rengekî pir kesanê dipeyive, her çend ez bi zimanên mirovan û bi zimanên mirovan dipeyivim, Milyaketen wek Korentiyan yek ku bi di beşên berê de nirxand, lê hezkirina min tune. Çawa ku piranîna we Korentîno ez bûm mîna tuncê ku deng dide yan jî zengilê gulqîrînê dike, tevî ku pêxemberetiya min heye, çawa di ku nav gelek Korentî de ye. Û ez bi hemû sêr û zanînê dizanim, çawa ku bi gelek Korentiya re ye, tevî negihiştina wan, Her çend baweriya min a ku ez çiyayan biçim lê hezkirina min tune. Wek gelek ji Korintiyê ez ne tiştek im, ez sûn jê jî nakim lê ez tu tişt im. Tewbanbariyekî rastrast ku li gorî jêhatiyên wan behsa hezkirinê dike û paşê di ayeta siyê de dibêje û her çend ez bidim hemû mal û melekên min ji kolê rakin û ez bedenê xwe berdim da ku Tegevin hundurê min dîsa ji hezkirina min tune û tiştekî min bi destî min nayê. Bi forma rastrast Pawlos ji wan re dibêje ku degel hemî jêhatiyên we çi celebe wan bê, bê hezkirin ew tenê dengek vala ne. Ji bo laşê cesûsa têkeliyekî zelal, têgihiştî, herhatî û çekir tune. Ti kêmasiya hezkirinê ye. Di prensîp maya din, Pawlos vê di vê beşê de rave bike ku çima ew dibêje ku hezkirina wan tune. Lê li vir ew tiştên ku Îsa di oda jorîn de şandiyên ku di wê demê de negihîştî bûn, tîna bîra wan. Îsa lingên wan şuştin û got, Ez emerekî nû didim we ku hûn ji hevdu hez bikin, çawa ku min ji we hez kir, hûn jî ji hevdu hez bikin. Piştî ku wî lingên wan şuştin û ji wan re xizmet kir, Wî got hege ku hûn ji hev hez bikin, her kes wê bi hev yekê bizanibe ku hûn şagirtê min in. Pawlos ji wan re got ev riya herî baş e ku hûn ji bo wê armancê bikin. Dêr li mixebatên xelkê fem nedikirin ku mirovên dêra Korintî şagirtên Mesîh in, ji ber ku ji hev hez nedikirin. Gava ku Îsa got ku bi vî gelî wê bi hezkirina di nav wan de bizanin ku hûn şagirtên min in. Pawlos jî li vir duaya Îsa tîna bîra wan û gava ku ew ji oda jorîn ber vê Celsîmanê ve diçû, wî dua kir û got, Û ez vana tenê naxwazim. Mebesta wî şagirtan e, Petros, Yaqûb û Yuhenna, ew şagirtên ku li pey wî dimeşin. Lê ji bo xatirê wan ên ku bi gotinan wan bawerî bi min anîn jî, em piştgiriya kê bikin? Mînaka vê yekê gelê Korintî, Selanîkî û Kolosî da ku hemû bibin yek. Çawa ku tu di nav de yî bavo, ez û ez di nav we de me. Û rewşa jivîna li Korintî çawa bû? Ne yekîtî, parçebûn û ev yek ji peyam û hewc re tê nîşandin. Pawlos li vê yekê eşkere dike, Em duayê Îsa berdewam dikin da ku ew jî di nav me de bidin yek, da ku dinya bawer bike ku te ez şandime. Ev hemû pirseke pir bi kêr, pirseke ji bo hezkirinê û spandinê. Pawlos çawa şirove dike ku diyariyên ruhanîn nîşan gihîşta wan a ruhanî ne? Pawlos bi zelalî got, Ez dizanim ku ev hezkirina we Tune ye û ez ji we re bêjim çima? Em ê cewab bidin vê pirsê di prensîpa din de û em ê bibînin ku Pawlos çawa ji wan re got ku diyariyên ruhanî yên Korintî ne nîşana gihêştina ruhanî ne.